تevî biryara Serokê Emerîka Donald Trump derbarê vekşana hêzên Emerîkî ji Sûriye û dest bi vekşanê jî hatî kirin. Carek din Emerîka hêzên xwe derbasî Rojavayê Kurdistanê dike, li hin dever û bingehên xwe bi cih dike. Rewangeha Sûriya mafê mirovan îro ragihand ku derdora 500 leşkerên Emerîkî li gel alavên xwe yên leşkerî divan hersên rojên borî de carek din vegeran bingeha Qesrikê ya dikeve li ser rêya navbera bajarokê Til Temer û Til Bêder de. Her wiha ev dema 5 rojane li balafirxaneya Sirîn li gundewarê Kobanê tevgerek zêde ya balafirên Emerîkî heye û hejmarek balafirên Emerîkî dadkevin û barê xwe lê vala dikin. Serbarî hebûna hejmarek mezin ji alavên leşkerî li wê balafirxaneyê. Rewangeha Sûriya mafê mirovan ragihand jî ku derengî şeva borî du karwanên hêzên Emerîkî ku ji 85 barhilgir û otomobîl û alavên leşkerî pêk dihat, biriya dergehê Welîdiyê Sînorî di navbera Sûriye û Iraqê de derbasî Sûriye bûn. Hevdemî derbasbûna karwanên hêzên Emerîkî ji aliyê firokeyên Emerîkî ve li esmana ew karwan hatin parastin. Her lêgorî rewangehê eşkere kiriye ku hejmara barhilgir û otomobîlên leşkeriyên di şeva borî de gihîşt 105 û li ser 4 qonaxan ew karwanên leşkeriyên hêzên Emerîkî derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Got jî ku hejmarek barhilgiriyên bi ser hêzên hevpeymaniya navdewletî her wa hin otomobîlên Hummeriyên Emerîkî jî li ser rêya navdewletî ya bajarê Qamiş û Hesekê hevegirê de hatin dîtin. Piştî biryara vekşana hêzên Emerîka ji Sûriye ji aliyê Serokê Emerîka Donald Trump ve ev dema bihtir ji heftiyekî bo Emerîka hêzên xwe hin bi hin ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê vekşandin û hin bingehên xwe li Sûriye bi temamî rûxandin. Mike Pence wezîrê berevaniya Emerîka jî ragihand bû ku plana wan ya vekşanê ew e ku hêzên Emerîkî yên li Sûriye ku hejmara wan derdora 1000 leşkerîne ji bo Rojavayê Iraqê werin veguhestin da ku berdewamiyê bi şerê li dijî Daişê bike.